Em gişkî dixwazin Pêxember eleyhî selatu weselam di xewnê de bibînin. Va tişta jî yek hate cem alimekî got ez dixwazim Pêxember eleyhî selatu weselam xewnê de bibînim. Wî alimî gotî hîro mîvanê min bî ez ê pê re te re bêjim têşt û Pêxember di xewnê de bibînî eleyhî selatu weselam. Rabû û alimî got tê hîro mîvanê min î. Bes min çi bi te re got tê gule min kê got zira nakê. Rabû şîvek danî ber şîveke şor bû. Wî şîv xwar hîcayê tî bû ke avê vexwe got avê ve mexwe heta ez te re dibêjim. Got temam e ez avê venexwim heta tu min re dibêjî. Got here rakev çû raketin. Got ew raket got xewnê de tema tî ye dûm avê dibînê. Jêr û jor û avê digerê dûm di xewnê xwe de avê dibînê. Sibê rabû tî bûye. Çû cem wî alim got min re bêje ez to pêxember eleyhî selatu weselam di xewnê de bibînim. Got te çi êvanî di xewnê de dî berî giya min re bêje. Got wela min dûm av didî. Tema ez îm av e mihtaca avê me loma min av didî. Av dî li her derê li avê digerê, avê dixwaze vexwe. Wî alimî got va cewaba te. Got hezkirinê te ji pêxember eleyhî selatu weselam re pir bê. Dûm di balê te de bê. Tu pê sinetê wî herî, tu gule wî kî tu hînga di xewnê de bibînî. Her ku ku însan nêzike sinetê pêxember bê, sîretê wî bixwînê, exlaqê wî bibîsê, şorê wî bibîsê, gulê kê, wê çaxê we Xwedê Teala bi qismet kê wê di xewnê de bibînê. Wê çaxê we Xwedê Teala bi qismet kê wê di xewnê de bibînê.